Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Gelî misilmana di vê waza xwe de em ê behsa gumho qenciyê bi ehlê mala xwe bikê. Xuda Eze we Celle di Qur'ana Kerîm de di sûretê Beqera ayeta 177 de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm. Leysel birra en tuwellû wucûhekum qîbelel meşriqî wel mexribî. Qencî ne ew e ku hûn berê xwe bidine ya liyê şerqê yan jî berê xwe bidine ya liyê xerbê. Welakinnel birre feqet qencî men amena billahî, qencî ew e ku mho îmanê bi Xuda bênî. Wel yewmîl axirî, mho baweriyê bi roja qiyametê bênî. Wel melaîketî, mho baweriyê bi melaîketa bênî. Wel kîtabî, mho baweriyê bi kîtabê Xuda bênî. Wen nebîyîna, mho baweriyê bi pêxembera bênî. Û qencî ev e ku we atel mala, mho mal bidê, ela hubbihî, digel ku mho hij wî malî dikê, zewîl qurba, mho mal bidê eqrebayê xwe. Wel yetama, mho mal bidê yetîma. Wel mesakîna, mho bidê feqîra. Webnes sebîlî, mho bidê însanê rêwî, însanê musafir. Wessaîlîna, însanê ku ji mho dixwazin mho mal bidê wa. Wefir rîqabî, mho bidê însanê kola. Û qencî ev e ku we eqames selate, mho li mêj bikê, we ates zekata, mho zekatê bidê. Di Beqere sûresî de Xuda Eze we Celle riyê qenciyê wiha ji me re gotin. Hatiye rîwayetkirin ji Abdullahê kurê Yezîd dibê misah kiriye ji Ebû Mes'ûdê Bedrî ew jî ji Pêxember aleyhî selam sah kiriya gotiye Pêxember wiha gotiya, Nefeqetu'r-reculî ala ehlihî sedeqetun. Însan wextê ku qenciyekê bi ehlê xwe bike jê re dibê sedeqa û dibê xêr. Yanî miho ji bo na zarokê xwe bişuxilê û qenciyê bi wa bike ew jî xêr e. Pêxember aleyhî selatu weselam Dewamlî ji eshabiyê xwe re wiha digot, Digot bişuxilin, ji bona zarokê xwe, ji bona mala xwe bişuxilin û qenciyê ba bikin. Wexta Pêxember aleyhîsselam de yek ji wanê ku li vê dinyayê mizgîniya cennetê jê re hatibû, Se'dê kurê Ebî Weqas bû. Nexweş ketibû, Pêxember aleyhîsselam çû ziyaretiya wî, serdana wî û Pêxember aleyhîsselam jê re dua kirin, got Ya Rebbî tu şîfayê bidiyê de, Ya Rebbî tu şîfayê bidiyê de, Ya Rebbî tu şîfayê bidiyê de. Yanî ji Hezretî Se'd re digot, digot Ya Rebbî tu şîfayê bidê Hezretî Se'd. Hezretî Se'd ji bona ku nexweş bû, nexweşiya wî ya giran bû, Ji Pêxember aleyhî selam pirsî, got ya Resûlallah, got ez ez însanekî dewlemend im, ez însanekî zengîn im, sadece warisê min qîzeke me heye. Ma ez malê xwe tevvekî sedeqa olarek ez bidim? Pêxember aleyhî selam got, na. Got ya Resûlallah, ez nîvê malê xwe sedeqe bidim, Pêxember aleyhî selam dîse got na. Got ya Resûlallah, ez ji siya du behra bidim, Pêxember aleyhî selam got na. Got ya Resûlallah, ma ez ji siya behrekê bidim, Pêxember aleyhî selam got belê behrek û behrek jî zêde ye. Eger ku tu pey xwe ra warisê xwe dewlemend bihêlê, maldar bihêlê, diha bi xêrtir a ku tu wa feqîr bihêlê ku destê xwe li ber xelkê vekin. Gelê misilmana ji bi xêra dua Pêxember aleyhî selam Hezretî Sa'd ji vê nexweşiya xwe rehet bû û Xuda kur û qîz danê da Û bi bereketa dua Pêxember aleyhî selam. Ji vê ayetê û ji vê hedîsê tê fêhmê ku gerek miho qenciyê. bi ehlê mala xwe bike û qenciya bi ehlê mala miho jî ji miho re dibe sedeqa. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.